Navê Xwedê mezin û dilovan. Evro em li Akrê amade bûn ku çalakiyeka gencane me dît ya gencê dixwebexşê vî bajêrî. Em hatibûn bo derbirîna piştevaniya xwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê we tewsiye û raspardê berdewamê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî ku piştevana genca bîn, piştevanê gencê dahêner bîn, piştevanê karê xwebexşane bîn. Ev gencê dixwebexşê bajêrê Akrê nimûneyeka zor ciwan heta nûke pêşkêş kirî û em hemî jî bi çavê xwe me yê dîtî. Yekê ji wan nimûnê ciwanê ku va genca pêşkêş kirî ew berdewam beşdarîkirina we û birêvebirina we ya ahengê Nevrûzê ne. Yekê ji baştirîn ciwanî û ruxsar û sîmayê Nevrûzê ez şêm bêjim sertaserê Kurdistanê nîşad dem berhindê jî Tişayî vî nasnavî di nav cemawerî de eger resmî jî fermî jî nebî bes nav cemawerê Kurdistanê rakêşin bo Akrê ku Akrê bibîte paytextê Nevrûzê. We gelek karê diyet xwebexşane ku eva genca kirî. Me daxwaz kir we hêviyê dikin ku gencên me diyet bajêrê dijiyet parêzgeha Duhokê we hemî bajêrê diyet Herêma Kurdistanê û Kurdistanê. Evî karê xwebexşane bikene cuzekê ji bernameyê xwe. Karê xwebexşane we arizûmendane vî rengî xizmeta bajêrê xwe bikin, xizmeta deverê xwe bikin, xizmeta welatê xwe bikin, xizmeta netewê xwe bikin. Em carek wadî dupat dikim ev e piştevaniya me ya berdewam bo va genca, bo va grûpê xwebexş, grûpê genca û piştevaniya berdewam a Hikûmeta Herêma Kurdistanê ewa ku daîm li me tête xwastin û ferman me tête kirin û tewsiye û sifarişa berdewama cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye jî me înşallah em dê berdewam bîn bo piştevanîkirina va genca û pêştir jî tebî tenê grûpê sîpe nîne tebî em munasebeta 16 saliya damezrandina grûpê sîpe pîrozbayê li wa genca dikin li xelkê bajêrê Akrê dikin lê teman dem de em destxweşiyê li komeka grûpê diyê xwe bex jî me dîtin ku li bajêrê Akrê hey grûpekê wa yê karekê ciwan dikin bo bajêrê Akrê xemlandina bajêrî ciwankirina bajêrî و çendîn grûpê dijiyet heye em piştevaniya xwe bo hemî va grûpa radigihîn û înşallah piştevaniya pêwîst jî dê bo hêtekirin û dê berdewam bin. Ev grûpe grûpeke hemî xweşî û nexweşiya de pişikdar e bajarê xwe de û ser astê Kurdistanê dirêxî nekiriye. Nexwasme Pêştir şerê DAIŞ'ê nizîkî 78 cara me nan bi şanazî ve bû hizar pêşmerga her carê me bû pêşmergê qehreman dibin. Du, salane agirê Newrûzê karnevaleka mezin agirê Newrûzê coş û xiroşeka mezin dirust kiriye li deverê Yasê em wekû grûpekê xwebexşî sosyal medyayê me rolekê mezin heye di nav komelgehê de û bi şanazî ji ve xizmeta xwe dikeyn û xizmeta gel û welatê xwe dikeyn û piştevanê feqîr û jarî ne. Piştevanê welatê xwe ne û merem û armanca me ew e bigeyne serbexwebûna Kurdistanê. Înşallah dê her serkevît Kurdistan û avedan bît û armanca vî grûpê ew e xizmeta vî gel û welatê xwe bike şanazî ji ve hemû xwe bexşîş.